رنگجیانê, rengêjiyanê evîn e, wek bihara rengîn e. Deşt û çiyayên dilê min awaz bi awaz dixemilîne. Evîn hesret e li nav dilan, dibî hêsir li her du çavan. Car car kenê rûy û lêvan, dijî li xeyalan li nav şevan. Dilê bi evîn delalî ye, pir nazik û bihêvî ye. Dil û hestê bê evîn, wek zarokek sêw ye.